Care yekê li herêmên rêveberiya Xweser birinc tê çandin. Ev projeya biçûk ku ji du doniman pêk tê ji aliyê saziya cûdî ya çandiniyê ve hatiye destpêkirin ku hewl dide cûreyeke nû ji birincê peyda bike û li nav cotkaran belav bike û bibe piştgirî ku ev çandiniya ku ji herêma Cizîrê beriya dehên salan qut bûye dîse vegere. وەک تەجروبە me çandiye gorî tê nasîn ev sinfê ha bi navê sinfê Qereşdex tê naskirin gorî tê nasîn ev sinfa zêde avê naxwaze ji destpêka me çandî heta weke niha ji destpêka çandiniyê me her heft roja me carekê av dida niha meha di doyê de em her deh roja em carekê av didin. Wekî tê zanîn çandiniya birincê hewcedarî ava pir e û divê bi rêk û pêk were avdan. Ji loma rêveberiya Xweser li gor şert û mercên heyî hewl dide ku zehmetiyên çandiniya wê derbas bike û bi rêya avdaniya pêşketî û peydakirina pêdiviyan vê projeyê bi ser bixe. ملای چاندنیا برنج ده ام هناك زحمتية دكشينة زحمتية ماجي أو جي جبر برنج كلكي محتاجة آفية أم آفيج بيرا دكشينة أم بريا رزا أم جبيرا دكشينة أم بريا رزازة ليدكن براستي كهرب جي تزاني فيدا ميدا زيدانينا مجناتور دينا السربيرا Li devereke wekî dêrikê ku bi ava xwe zengîn e birinc bi buhayekî bilind ji deverên din tê kirîn û ev yek jî dibe barekî aborî li ser milê rûniştivanên deverê ku rojane zehmetiyan dikşînin heta ku pêdiviyên jiyana xwe peyda dikin. برنج گوتê Rojava ji gelek dewletatê ji Spanyaya, ji Misrêya, ji Tirkaya, ji gelek dewletatê enom ser milat dikelifê. Bêtîbar ser me jî dikelifê gumrika rêya hemû çi ser me dikelifê ew jî. Ama gaveke pîroz e got birinc lê Rojava çê bibe û wê ser milat jî arzan bê. Bazirgan û rûniştivanên deverê bi projeya çandiniya birincê kêfxweşiya xwe tînin ser ziman û bihêvîne ku saziyên çandiniyê yên rêveberiya Xweser destekê bide cotkaran da ku dîse ev çandinî vejîn bibe û ji şûna ku ji derve birincê bikirin êdî ew ji axa xwe vê xwarina giring biçinin. Jîro Mîtanî, Dengê Amerîka, Dêrik.